Li dema ku welatên cîhanê Roja Cîhanî ya Mafê Mirova bibîr tînin, rojane ji berî 5 salan mafê mirovan bi şêweyekî rêkxistî li Sûriyayê bin pê dibe. Li gorî amarên Torasûrî ya mafê mirovan ji azara sala 2011 ve û piştî çend mehan tenê rejimê kuştin û binpêkirin dikir. Paşê di kanûna duyemê ya 2012 de Cebhetun Nusra hat avakirin û peyedê xwe li Rojavayê Kurdistanê kire desthilat. û di Nîsana 2013 de rêxistina Daişê hat avakirin ku hemû bi hev re bûn şirîk di binpêkirina mafê gelê Sûriyayê de. Di êlûna 2014 de hêzên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê dest bi operasyonên xwe kir û di êlûna 2015 de destîwerdana Rûsî mil bi milê rejimê dest pê kir. Li gorî Torasûrî ya mafê mirovan ji azara 2011 ve ta tişrîna yekem ya 2015 180,879 sivîl hatine kuştin ku zêdetirî 95 ji sedî li ser destê rejimê hatine kuştin. Her wiha 18,805 zarok hatine kuştin ku serê sedî 92 li ser destê rejimê bûn. Di derbarê kesên ku jiyana xwe dibin işkencê de ji dest dane, 11,644 kes piraniya wan di zindanên rejimê de jiyana xwe ji dest dane û di zindanên peyedê de li Rojavayê Kurdistanê ji wê hejmarê 15 kesan jiyana xwe ji dest dane. 461 rojnamevan ji azara 2011 ve hatine kuştin. 91 ji sedî li ser destê rejimê, her wiha 21 rojnamevan ji wê hejmarê li ser destê rêxistina Daişê hatine kuştin. Ji bo rawestandina çemêxwînê li Sûriyayê bi dehan civîn û kongreyên navdewletî hatine li darxistin û bê encam bi dawî hatine û bi dehan biryar hatine standin û nehatine bicîkirin û tenê miletê Sûriyayê baçê dadîne.